Ev zinareke dınav şikefte daye li midyada merdine daye. Zinareke dîrokiye. Müteşebbiseki ve şikefte restore kir. O jibu turizme jî ava kir. Jibu vekirina şikefte jî binavê Mihemed Bege merasîmek hate li darxistinê. Kesên ku ji gereyê hez dikin, berhemên dîrokî dixwazin ziyaret bikin, ev dever li benda we ye. Oteleke jî li vederê, dikarim herin otelê da bimînin, o xwarinên herêmî jî li vederê bixwin. Li Midyata Mêrdînê gelek jî huvarên dîrokî hene. Bi saya van cihan her sal bi milyonan turîst tên bajêr. Li navçeyê di nav zinaran da şikeftên dîrokî jî hene û cihên gelek balkêşin. Müteşebbiseke ji van şikeftan yek restore kir û bi navê Qonaxa Mihemed Bek vekir. Ji bo vekirina Qonaxa Mihemed Bek merasimek hat li derxistin û gelek kes beşdarî merasimê bûn. Piştî merasima vekirinê lîstika herêmî ya Reyhanî hat lîstin û dîmenên rengîn derketin olê. Di qonaxê de amûrên berekê malan tên nîşandan û ji bo mêvanan otel û cihên xwarinê hene. Wek zîvê midya de go dilê meyzênê motîvê vedre lê xuya dike. Her kevireke midya de ev qonax go dilê nevayet gerê tere diştexilê. Heyateke go kevin de çawa benî hapsa sala derbas kirine tu şopê wê li vê de dibîne. Welatî dikarin li vê qonaxê hem bêhna xwe vedin hem jî amûrên dîrokî bibînin.